Rohat Xelîl Hevseroka Desteya Perwerdeyê li Herêma Cizîrê derbarê pirsgirêkên ku par bi me derketin wek sala xwendinê 2020 2021 ji xwe ji destpêka salê de em bêjin wek sê pirsgirêka bi me derbas bûn. Hem yek jê êrişê dewleta Tirk li Serêkaniyê û Girê Spî hebûn. Vî tiştî hanê hişt ku pir malbat, xwendekar, mamoste koçber bibin. Cihekî din jî dibistanên me piranî ji wan em bêjin yê bajarê Hesekê gelek ji wan bûn cih ji van penaberar e. Yanî li vê derê xwendekar ji dibistanê dihatin qutkirin. Diçûn dibistanin dî li wa dibistana hanê jî em bêjin wek sêdan jî xwendekar me li vê derê dibirin perwerde dikirin. Ema em bêjin wek para xwe ji xwendinê têr nedidîtin ji ber ku hejmar gelekî mezin bû. Wekî dî derketina nexweşiya korona bû jî vî tiştî jî hişt ku perwerde li hemû em bêjin dibistanên cîhanê li perwerdê li hemû aliyan di yanî bû asteng di pêşiya wêna de. Em ji wek desteya perwerdê behra me jî ji vî tiştî hebû ku dibistan demekê bên rawestandin heta ku yanî ev nexweşî derbas bibe. Ema bêjin wek kar bi giştî jî kar baş hat kirin tevlî ev zehmetiyên ku hebûn. Yanî ji destpêka sala xwendinê de me hemû mamosteyên xwe perwerde kirin ji ber ku sala yekemîn bû em derbasî refê 12 dibûn. Hem pêkhateyê Kurd û pêkhateyê Ereb di akademiyan de van hatin amadekirin branşê xwe dîtin ji bo derbasbûna refê 12. Ji bilî wê jî me navendên xurtkirinê ji bo xwendekaran jî ew ji me vekirin ji bo refê 12 bi taybet. Ji ber ku sala yekemîn bû li hin ciyan em bêjin belkî kêmasî di hin aliyên di mamosteyan ê beşê zanistî derkevê. Di va navenda de yanî em bêjin perwerda xwe baş dîtin di vir de. Wekî dî avakirina navenda ezmûna bû ji ber dîsa wek em bêjin sala yekê bû. Li vê dekê jî kar baş hat kirin ji bo hazirkirina va navendan, hazirkirina pirsan, sîstema nirxandina van xwendekaran jî hat çêkirin. Tekmîlî hebû yanî wek dewrek dî hebû ji bo refê 12. Hem em bêjin refê niha jî pirsin wa jî yanî navendî bûn. 50 pile ji ser sala xwendinê bû, 50 pile li ser ezmûna dawiya salê bû û yê refê 12 ji xwe ezmûna dawiya salê esas hat girtin. Yanî ev navenda hanê jî karê wêna jî pir gelek bû yanî di vê salê de tevlî ku sala yekemîn derbas dibû. Wekî di jî em bêjin di aliyê nexweşiyê de jî ev nexweşiya korona jî derketibû. Erê dibistan fetreke em bêjin demekê dihatin rawestandin ama bedîlê wêna jî me dît wek hemû yanî em bêjin minhacê me yê ku heye ji refê yek heta refê 12 ev jî di aliyê Kurdî de û Erebî de li akademiyên me hatin qeydkirin, hatin tescîlkirin û dîsa di riya înternetê de, bi riya dibistana malê de li vê derê hatin weşandin û hemû xwendekara jî yanî sûd jê girtin. Yanî di riya vêna de jî xwendina xwe bi dawî kirin. Piştî dema ku dibistan vebûn dîsa wek lêvegerkê ji war çêbû û xwe sala xwe yê xwendinê berdewam kirin. Em dikarin bêjin bi awayekî serkeftî jî ev sal derbas kirin. Ji xwe di vê salê de jî yanî va hêdî hêdî em îca dest pê dikin bi aliyê karê çeksazkirinê de yanî ji niha û pê de jî hejmarek baş dibistana niha di nav destê me de ne ku em wan çeksaz dikin. Ji bo sala xwendinê ya werê me heta niha li gor nîqaşa ku hatî kirin pêncê meha niha dibistan em bêjin di aliyê îdarî de hemû mamoste yanî wê li ser karê xwe bin. 12 mehê em bêjin xwendekar jî cadirin dibistanê û yanî wana dest pê dikin. Yanî em bêjin 100 roj di aliyê werzê yekê de çêdibê, 75 roj di werzê duyemîn de çêdibê. Navbera her du werza jî ji 21 meha yekê heta 29 meha yekê ev jî wê navbera her du werza bê û jê pê de jî werzê duyemîn jî derbas dibe. Wek me got heta niha me nekirî giştîna me ema li gor heta anaka plana ku me kirî ji bo sala xwendinê werê ev e. Ji bo waneyên ku heyî yanî sala xwendinê ya par baş derbas bû yanî em bêjin ew qas em bêjin xwendekar dûrî perwerdeyê ketin na. Yanî hem sala xwendinê di werzê yekemîn de hemî li ser dewamê xwe bûn. Erê hinekî paş ket vekirina dibistana ema me ji war ewidan dîsa ji ber ku me werzê yekemîn me zû bi dawî nekir heta ku hemû hatin xwestin ê ku tên xwestin di werzê yekemîn de me bi dawî kirin ji nû vir me kirina bera her du werza de. Demekê dijî di riya online dihatin dayîn û jê pêvê dijî dîsa tedî em hûn dizanin dibistan vebûn. Yanî em dikarin bêjin tenê nêzî mehekê xwendekar jê qut bûn ew jî di riya online de waneyên xwe didîtin. Ema her sal dîsa dema ku dibistan vedibê lê veger dîsa ji sala berî wê nare heye. Em bêjin wek tiştên esasiyat hene ku ji xwendekaran bên lê vegerandin û piştre dest bi sala xwe yê xwendinê dikin. Îsala werê jî wê eynî tişt bê dîsa lê vegerek ji sala çûyî re bê. Şolê heftiyekê pazdarokî ji pê jî dîsa sala xwe yê xwendinê ya nû wê dest pê bike. Wek gotina dawî ji xwe em destpêkê sala xwe yê xwendinê li hemû mamosteyên xwe, hemû xwendekarên xwe em pîroz dikin. Em bi hêviyê ne ew jî salik xweş derbas bibê. Ji salê borî xweştir bê hem di aliyê şer de, hem di aliyê nexweşiyê de, hem di aliyê aborî de. Yanî salik xweş em derbas dikin. Serkeftinê ji hemû mamosteyê xwe, xwendekarên xwe jî re dixwazin. Navê min Şîlan Mihemed, Rêveberiya Akademiya Şehîd Egîd ya Branşê Kurdî. Ev hema sê salê me ye me ev akademî vekiriye. Akademiya Branşa Taybet ji bo mamosteyê me yê Kurdî. Ji xwe dewrê me ji hevdû cuda ne her carê em beşek mamosteyê navîn û amadayî tînin û beşek jî yê beşa seretayî em tînin. Heta niha jî yanî hedef û armanca me ji vekirina vê akademiyê û hatina van mamoste ji bo hazirkirina we ye, ji bo derbasbûna we ye perwerdeyê. Dema ku dibistan sala xwe ya nû de vedibin yanî çi guhertin û veguhertinê ku di minhacê me de çêdibe, di materyalê me de çêdibe, çi zêdebûn çêdibe, çi heger guhertin hebe, ev mamoste li ser wê tiştî werin hazirkirin û ya dîtir jî asta mamoste yanî xurtir bibe ji ji asta pirtûka xurtir xurtir bê. Yanî mamoste tenê ne girêdayî pirtûka nav destî de bê. Armanca me ya esasî ev e. Ji bo wê jî em her carê dewreyekî tînin vê derê kom dikin. Mehekî, mehek û heftiyekî dimînin perwerdeya xwe dimînin. Rastî jî encam tê girtin yanî her mamosteyê ku ji vir derdikeve yanî heta astekî giranbûneke wî çêdibe, heta astekî agahiyê wî jî çêdibin. Niha di hemî bajarê me de jî perwerdeya ji bo mamosteyê me yê seretayî bi taybet hatiye vekirin. Mehekî ve mamoste carek dîtir di hemû branşa re derbas bûn perwerde dîtin. Di heman demê de beşê perwerdenasiyê jî em ji re dibêjin pedagojî, rêbaza dersdayînê, danûstandina bi zarok û wana re çawa dersê xwe jî bidin. Yanî piraniyê xwe giranî me da vê beşê. Ji ber ya herî girîng di kesayeta mamoste de yan jî ji mamoste re lazim dikê ev beş e jî. Erê agahî tiştekî baş e, yanî melûmatên mamoste hebin, agahiyên mamoste xurt bin. Lê heger rêbaza gihandina va agahiya li cem mamoste nebe, tu feydeya va agahiya jî nîne. Ji bo wê jî em niha bi giranî bêhtirî xwe didine vê mijarê, vê beşê. Ji bo ku mamoste hakim bê, bikaribe agahiyê xwe bikînê, bikaribe bikînê xwendekar, bikarê rê û rêbaza bi xwe bi xwe pêş bixe bidê xwendekar. Yanî ev merhele ya herî lazim dike di dema niha de ev ji me re lazim e. Yanî ji bo ku dibistanê me jî sala me ya nû de jî haziriyê dibistana jî niha têne kirin hêdî hêdî. Mamoste perwerdeya xwe qedandin xelas kirin. Di îxtîbarekî xwe re jî derbas bûn. Li ser wê esasî jê ferzê mamosta jî were çêkirin, hazirkirin û dibistan jî ji xwe dîroka vekirina dibistana, destpêkirina dibistana hatiye diyarkirin. Pêncê meha neh êdî wek mamosta û rêveberî dest bi dewama xwe dikin, derbasî dibistanê xwe dibin. Heyanê dozdeyê meha niha êdî xwendekar û bi mamosteyê xwe ve derbasî dibistana xwe dibin. Wî tevlî dibistanê bin. Yanî sala me ya xwendê xwendinê ji vê dîrokê dest pê dike. Yanî înşallah heger tu pirsgirêkî cuda dernekevin wek salê borî ti karantîna koronayê tiştekî welê dernekevê pêşiya me yanî dibistanên xwe em vî rengî niha dest pê dikin. Ez dibêjim qey hemî zarok jî bi heyecanekî li benda dibistanê xwe ne jî. Ji ber girêdaneke zaroka bi rastî jî dibistanan de çêbûye. Hatine girêdan. Yanî wek zimanê kurdî, wek bi zimanê xwe perwerdekirin, dîtin, danûstandina bi mamoste re, rehetiya xwe ya ku bi mamoste re dibînî, ev ya dihêle ku girêdana xwendekar bêhtir bi dibistanayî ve, bi mamosteyî ve çêbibe. Ji bo wê jî yanî heta niha heziriyê ku hatîne kirin ji bo dibistana vekirina dibistana perwerdekirina mamoste jî heta niha ev hatiye kirin. Ji xwe di vir de jî niha mamosteyê beşa navîn û amadayî perwerde dibînin. Me got ji ber ku di bajar de beşa seretayî niha perwerde xwe dîtine. Ev mamoste jî dewreyê xwe biqedînin xelas bikin ew jî divegerina bajarê xwe derbasî dibistanê xwe dibin ser wî esasî dest bi perwerdeya xwe dibistana dikin nav zaroka dest dikin. Yanî hazirkirinê me yê dewra de sîstema perwerdê de bi giştî hema bêje bi vî rengî ye yanî. Niha meseleya bandora wek mamoste li ser xwendekar yan jî li ser zarok Girêdana di heman demê de girêdana zarok jî bi dibistanê ve bi mamosteya wî jî yek li ser sîstema perwerdeya giştî dimînê bi çi awayî tê meşandin dihêlê ku girêdanek çêbibe yan jî dûrbûyînek çêbibe nehezkirinek çêbibe tiştekî vî rengî. Di do jî li ser kesayeta mamoste bi xwe jî dimînê. Yanî heger ev her du alî saxlem bin kesayeta mamoste dagirtî bê saxlem bê Têkiliyê mamosta bi xwendekar re pir xweş bê. Girêdana xwendekar tomatîkiyan bi mamosta ve çêdibe, hezkirinekî wa çêdibe. Û di eynî demê de di sîstema perwerdê bi xwe de jî ya giştiya ku hemî bajara de, di hemî dibistana de tê meşandin wekî qada perwerdê bi çi rengî têkiliyê bi mamostê xwe re dike, ew mamoste jî Eynî rêbazî li di nav xwendekarê xwe de di dibistanê xwe de tê meşandin. Ev ya jî tesîreke wê heye, bandorekî xwe çêdike li ser him sîstema perwerdeyê him jî ser dibistan û zarok bi giştî jî. Ji rêbaza wî re, têkiliyê wî re, danûstandina wî re, têgihiştina wî êdî ji tişta re, danûstandina wî bi kesayeta re, bi xwendekara re di dibistana wî de, sekna wî wek mamoste. Yanî hemî liv û tevgerên mamoste li ser kesayeta mamoste têne hesabkirin yanî. Belkî tiştekî pir normal carna mamoste li xwe dinerê yan jî em li xwe dimeyzînin. Ema ew ew liv û tevger ew hereket li ser me tê hesabkirin. Ji ber yanî mamoste mirêka xwendekar e. Eynî wek mirêkê ye yanî. Çawa ku tu mirêkekî deynî pêşiya xwendekarekî ew xwendekar xwe bibînê di wê mirêkê re, mamoste jî bi vî rengî ye. Kesayeta mamoste jî di nav xwendekara de, di dibistana de bi vî rengî ye yanî. Di vir de tiştekî pir mezin dibînin. Pir yanî cihê baweriyê em dibînin. Belkî ji dayik û bavê xwe zêdetir em baweriyê didine mamosteyê xwe. Ji bo wê jî ev girêdan û ewna çêdibe, baldariya me bêhtir li ser vê mijarê yanî. Yanî çawa mamoste bi zarok re bidê û bistînê, çawa mamoste dersê xwe bigihînê, çawa mamoste mijarê xwe bi çi rêbazî bidê, mamoste çawa xwendekarê xwe binirxînê, mamoste çawa pirsgirêkê ku bi xwendekar re jî çêdibin di rêbaza ders di perwerdenasiyê de beşek heye taybet. Beşa meselen pirsgirêkê ku bi xwendekar re derdikevin mamoste çawa çareser bike. Pir halat derdikevin pêşiya mamoste. Carna xwendekarin jî hene meselen tirs bi ye. Ji her tiştî ditirsin bi derdora xwe re. Yanî çi hebê hema dengek tê ditirse. Yan jî zarokin hene dikevin rewşa tenahiyê de em jê re bi erebî dibêjin halet tewehud. Zarokin hene tiştê vî rengî bi ware çêdibin. Gelek halat hene, gelek pirsgirêk hene bi zarok re derdikevin. Heta ev beşe jî ji bo ku zarok bikaribe rewşekî wisa pêşiya mamoste re derkeve, mamoste bikaribe rewşa vî zarokî bikaribe çareser bike, bikaribe pê re bide û bistînê, di vir de tê dayîn. Yanî ev mijar jî li ser tê sekinandin. Mamoste perwerdê li ser dibînin yanî ji bo ku bikaribin danûstandinê bi va rewşê ku di pêşiya we re derdikevin bikaribin pê re bidin û bistînin jî. Yanî branşê me yê beşa seretayî yanî xuya ne her Qonaxekî jî branşeyê cuda cuda hene. Di qonaxa seretayî de branşe ziman heye, branşê bîrkarî heye, branşê zanyarî heye, branşe zimanê erebî heye yê biyanî te dît tê dayîn. Di refa pênc û şeşa de jî êdî civaknasî derdikeve pêş. Di refa çar û sisê û di du de jî civak û jiyan e. Ev beşekî taybet him li ser Çawa li ser jiyana xwendekar di civakê de bi mamosteyê bi mamosteyê wî re bi hevalê derdora wî re yanî tiştekî civakî ye yanî ji bo ku zarok ji civaka xwe jî dûr nekeve. Dema ku derbasî 5 û 6 dibe êdî civaknasî dibîne. Ji xwe yê beşê navîn jî ew jî cardî ziman e. Çand û exlaqa dîrok e, bîrkarî ye, zanyarî ye, fîzya ye, kîmya ye. Tevî beşa fîzya û kîmya di nav beşa zanyarî de tê. Zanyarî bi giştî tê dayîn. Dema ku derbasî qonaxa amadayî dibe, êdî tevî beş jî ji hev têne cudakirin. Beşê me yê wêjeyî heye, beşê zanistî heye. Beşê wêjeyî jî mijarê wê yanî dîrok e cardî, erdîngarî ye, felsefe ye û civaknasî ye û zimanê kurdî û wêjeya kurdî ye. Di beşê zanistî de jî bîrkarî, fîzîk, kîmya û zanyarî evna beşê wê yê zanistî ne jî ji xwe zimanê erebî û zimanê îngilîzî jî tê dayîn dibistanê me de. Lê di refa me ya 12 de Branşa jinelojî jî tenê refa 12 wê bibîne. Ji ber ku dema qonaxa refa 12 qonaxa derbaskirina zanîngehê ye. Fakulteya jinelojî jî di beşê zanîngeha me ya Rojavayê de heye. Yanî ji bo ku xwendekar vê beşê jî nas bike, rexbeya xwendekar hebe li ser vê beşê bikaribe derbasî vî beşê jî ji xwe re bibe di zanîngeha Rojavayê de. Yanî plansaziya me tiştê ku li gorî îmkanê me, li gorî derfetê me yê destê me de heyî, wekî sala borî ya ku me derbas kirî, cardî heger rewşekî wila bi dîsanê derket pêşiya me, cardî online em ê hazir bikin. Plansaziya me ev e cardî. Ji bilî vê ne yanî. Ji ber di hemî welata de, di hemî dewletê cîhanê de dema ku rewşa koronayê derket pêş, sîstema perwerdê nehat sekinandin, bi rêya online dane meşandin. Yanî plansaziya me ev e. Sala borî tecrûbeyekî pir baş bû ji bo me. Dibe ku hinek kêmasiyê me jî derketin ew jî di aliyê teknîkî de. Ji ber ku teknîka me hinekî hin aliya de kêm bû. Lê îsal ev kêmasiyê ku par me re derbas bûyîn di sala nû de jî heger tiştekî wisa derket hazirî jê re hatine kirin. Navendekî taybet heye, grûpekî taybet yê montacê heye bi vê beşê ve mijûl dibe, grûpekî taybet yê teknîkê heye bi vê mijarê ve vê ewê ve mijûl dibe û mamosteyê me jî ji xwe sala borî dema ders dan tecrûbeyekî wayê pir xurt çêbûn. Yanî ew kurt û kêmasiyê ku me re derbas bûyî di sala bê de înşallah bi me re dernakeve. Her hêviya me serkeftin e di hemî aliya de. Ne tenê di qada perwerdê de wekî civaka Kurd wekî netewa Kurd di her alî de ku em bigihêjin serkeftinekî, bigihêjin azadiyekî yan jî bigihêjin statuyekî xwe wekî Kurd di cîhanê de em cî bigirin. Ev hêviya me ye. Bi taybet wekî qada perwerdê jî ji bo ku em xebatkarê vê qadê ne, yanî sal bi sal pêşketinê herî baş em ji bo xwendekarê xwe em bikin, derfetê me yê her baştir çêbibin, îmkanê me çêbibin ku em her bi sal bi sal yanî nemûzec û sîstemê guhertine yên nû em ji xwendekarê xwe re pêş bixin. Heta dawiyê jî yanî heta ku bi çi awayî bê bê li ser me ji destê me bê em di vî aliyê de teqsîr nekin û em bihêlin ku sîstema perwerdeyê bibe sîstemekî nimûne di cîhanê de. Yanî xwendekarê me yê zimanê kurdî yan jî zarokê me yê kurd di dibistanê xwe de bi zimanê xwe bixwînin bi rêbazî herî pêşketî bi evekî herî pêşketî di perwerdeya xwe bibînin. Yanî hêviya me herî dawî ev e. Serkeftin ji we re jî.